Cinayetên dijî mirovahiyên ji aliyê rejîma Îranê ve zêdetir eşkere dibin. Piştî belavbûna çendin girtevîdyên ku ji cinayetên rejîma Îranê hatine belavkirin ku hêzên rejîmê bi çek û kemeyan bi serê xwenîşanderan didin û piştî kutan û derbe bi serûçavên wan binçav dikin ku kedera wan nexuya ye. Herwisa li bajarê Kurwê li parêzgeha Sînê de hêzên hovên dijî mirovê rejîmê li mevdaya nêzîk ve teke bi serûçavên zarokekî temen 11 salî kirine ku bi egera gelek zêde çavên wî kor bibin û ya herî dijwar ev e ku wî zarokî bo parastina xwe destek xwe li hember xwe girtiye ku bi dehan saçme jî bi destê wî kevtîne. Ji aliyê din ve û pêka girte vîdeoyên belavbûyî, hêzên hovên rejîmê li ser şekaman û li nexweşxaneyan li nav birîndaran de digerîn û tekaya dawînanîn bi jiyanê bi serê wan didin û li girte vîdeoyekê de tê dîtin ku regbarek bi serê birîndarekî didin. Pêka wan girte vîdeoyan, hêzên hovên rejîmê li pişta maşînên serbazî de bi çekên şer, gulle bi ser kelkê de reşandine. Li rastiyê de ev mînakek ji hezaran cinayetên rejîmê ye û bi hezaran cinayetên vîha dijî mirovahiyê kirine ku bi derbasbûna demê dê hêj eşkere bibin.